Belê niha diçim Stenbolê Selah Derwîş endamê Desteya Siyasî ya Koalîsyona Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê li gel min e. Mamoste Selah dem baş. Dem baş. Belê mamoste destpêkê de ez ê li ser civînên koalîsyonê ji we bipirsim. Ev e çend roj in civîn hene yên koalîsyonê. Ev civîn li ser çi ne? Spas ji we re. Ji xwe ev civîn civînek a piyadî ye. Li tê de tiştê gelekî giring tê de gotina reîsê wek dibêje xerîta pêşerojê datîne em ê çilo kar bikin, em ê çilo hêviya xelkê bi îtîlafê vegerînin, em ê çilo îtîlafê paqij bikin ji nexweşiya ya ji şaş diyek tê derbas bûne, em ê çilo xelkê re bidin û bistînin ku karibin guhdanê wek berê dîsê bi îtîlafê bikin û wek dibêje alîkariyê pêr bikin. Her wiha jî Wezîrê Dîfa û Reîsê Erkan jî wan jî gotinê xwe got him ser û hundirê Sûrî û wodayê leşkerî çi heye û kêmaniyek hene çi ne li ku rewşa wan baş e li ku rewşa wan zehmetiya derbas dibe û. Yanî tu plan yan biryar hatine dan derbarê rewşa Sûriyê de bi taybet niha Gelek biryarên navdewletî derbarê rewşê derdikevin, wek hêzên bejayî, şerê DAIŞ'ê mana Esed yan çûna wî. Belê, yanî ana vana giş dîsê guftûgo dibin, danûstendin tê çêdibin. Ji xwe şerê DAIŞ'ê wek hûn zanin Ne rêyeyna îtîlafê xuya yê dijî DAIŞ'ê û îtîlaf ana munaqeşe dike ki ku dijî her grûpê muteterif be ne DAIŞ tenê. Teqrîra siyasî jî di wê munaqeşê çê dibe û ez dibêjim heya niha tevî tu biryar nehatine stendin bes piştî ci munaqeşê Munaqeşa temam bibin, danûstendin temam bibe wê biryar derkevin û wê beyan jî derkevin. Belê mamoste, em werin li ser gotinên Dîmestûra. Nerîna koalîsyonê li ser wê yekê çi ye ku Esed beşek ji çareseriyê ye? Êsta piştî nîv saetkê belkî beyanek derkeve hazir dibe. Reya îtîlafê, nerîna îtîlafê kêmina ev e tiştekî şaş e û her wiha jî Wizareta ji Derveyî Ferensa jî gotiye ev e tiştekî şaş e û ne çê nabe û Emrîka jî wilo gotiye lê tiştêk ana tê gotin dibêjin do dîmistora bi xwe gotiye min ne wilo gotiye min gotiye rolek Beşar di nizmkirina Tundiyê di Sûrî de divê hebe û min negotiye wê rola wî di merhela întîqalî de hebe. Lê nerîna we çi ye? Yanî wî gotibû Esed hîn li ser desthilatê maye û hikûmeta Esed li wir maye û desthilat li wir heye ya Esed bo wê beşeke ji çareseriyê. Nerîna we li ser vê yekê çi ye? Yanî rast e ev yek. Kes nikare bêje ne rast e. Esed hîn maye li Sûriyê û rejîma wî jî maye. Belê Esed li Sûrî maye û rejîma wî jî hînê heye û belkî li cîna xurtê jî. Lê nerîna dewleta û nerîna miletê Sûrî dibêjin yanî çareseriyek siyasî lazim û ew çareserî çê nabe eger xwediyê kuştinê wê destê wan dixwînê di wek dibêje sor bûye nikarin bibin xwediyê Wê merhela întîqalî a demkî. Belê. Mamoste Selah, yanî hin gotin hene ku hêzek bejayî derbasî Sûriye û Iraqê bibe bo şerê DAIŞ'ê. Çi zanyariyên we li ser vê yekê heye yan jî çi hevdîtinên we li ser vê yekê heye? Tu karibî dubare bike baş e. Hêzên bejayî mamoste, yanî hêzên hêzên bejayî ê li ser erdê yanî cêşek yan jî artêşek derbasî Sûriyê bibe. Belê, çi çi agahî li ser vê yekê cem we heye? Ewe tiştekî wilo mueked tune ye, tenê peyvek tê gotin, wek dibêje di nav hinek xelk de, li ser devê hinek dewleta tê gotin û carna ser devê Emrîkana û reîsê wê Obama jî tê gotin. Lê tu malûmatê bi cî li cem me li ser vê tune ne. Em. Hûn li gel wê ne ku hêzek bejayî derbas bibe? Ez jî dibêjim yanî eger bixwazin DAIŞ bişkînin, DAIŞ bi ezmana tenê nayê şikinandin, divê hêzek li ser erdê jî bi xurtî derbas bi lêxê û çi guhertinên Sûrî jî dê em bixwazin çêbibin bê hêzek ser erdê çênabe. Belê, Selah Derwîş endamê Koalîsyona Niştîmanî ya Opozîsyona Sûriyê ji Stenbolê til gel me bûyî gelek spas.